سرکردەیەکی پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا هەڵبژارتنên rêveberiya xwecihî yên rejîmê bînegirîng ji bo Sûriyan bi nav dike. Dibêje niha dem û rewş di berjewendiya rejîma Esed de ne. Di daxuyaneka taybet de ji bo arkê Dr. Nafic Beyro endamê polît bîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya derbarê hilbijartinên rêveberiya xwecihî yên rejîmê got ev cara duyem e ku rejîm bangalê derxistina hilbijartinan dike. Cara yekem di dawiya 2011 de bû. Di wê demê de rejîm di rewşeka aloz de bû û hewl da lê dora xwestekên şoreşvanan bizivre. Rastî neserkeftineke mezin hat ji ber ku gereveke giştî li dijî wan hilbijartinan hat encamdan. Beyro her wiha got îro piştî 7 salan ji temenê şoreşê û wêranbûnê ku rastî jêrxaneyê hatiye û koçberkirina derdora nîvê gelê Sûriyê di hindir û derve û tevî ku ev hilbijartin ji bo Sûriyan negirîngin lê rejîm hewl dide kontrola xwe li ser movikên dewletê bêriya Partiya Elbas wekû berê vegerîne û dê nûnerên xwe ji xeleka tin piştî xwendineke Kurd ji bo wergirtina wan postên hestiyar hilbijêre. Ew yek jî di biryara 108 ya 2018 ya taybet bi hilbijartinan diyar bû. Dr. Nafic Beyro hilbijartinên rejîmê bi hestiyarî qonaxê ve girêda û got ji ber ku qonaxa bê qonaxa avakirinê ye. Rejîm dizane çi rol li benda encûmenên xwecihî ye û rejîm rijde li ser kontrolkirina xwe ji hemû movkên jiyanê re bi taybet ku rewşa niha di berjewendiya rejîmê de ye. Piştî serkeftinên leşkerî û berfirehkirina kontrolkirina xwe li ser navçeyan û dê wê yekê bikar bîne ji bo destkeftinên siyasî bi destxwe bîne helwesta xwe ya danûstandkar bi hêz bike. Beyro serbar kir bi nêrîna wî niha hemû nîşan di berjewendiya rejîmê de ne. Ji bo bicîkirina armanca ji bo wê kar dike li jêr piştevaniya Rûsya bêsînûr jêre ji aliyekî ve û bi ser hevdeçûna rola opozisyona Sûriyê bi giştî ji aliyek din ve.